Temaşevanên hêja li ser nexweşên korona li Duhokê, Doktor Nîzar Îsmet, Rêvebiriyê Giştî yê Tenduristiya Duhokê mêvanê min e. Dem baş Doktor Nîzar, spas bo beşdariya te di nûçeyên Kurdistan 24 de. Doktor Nîzar destpêkê de ez wê yekê bizanibim ku niha di proseya yekem a vayrosa korona de ku dest pê kirî, di pêla yekem de Duhok yek ji wan deveran bû ku herî kêm tûşbûyî vayrosa korona hebûn. Niha nexweşên vayrosa korona zêde dibin. Her niha li ser ekranên Kurdistan 24 diçe du kesên din tûş bûne. Egera vê yekê ji te bizanibim Doktor Ferm. Zor spas bi haweyên berêz wekî cenabê te amaje pê dayî mixabinî vê evrûke jî du halet hatine destnîşan kirin bi nexweşiya koronayê. Wekî diyar e ev pêla derketina nexweşên koronayê ji cara dî cudahiya wê heye. Cara dî pêştir barabtir ew bûne ji derveyê welatî hatîn yan di kerentîna de bûne. Kêmek ew hebûne ber keftê wan bûne. Lê vê carê bahrabtir navxweya Kurdistanê û Iraqê de tûşî nexweşiyê bûyne û nexweşî veguhastiye bo cihên dî û ji wan jî parêzgeha Duhokê. Grûpê yekê yê ku tûş bûya bahrabtir ew bûne ku ji Bexda vegeriyabûne parêzgeha Duhokê û evên dî jî ber keftê wan bûn. Lê ew nexweşê evrûke li Duhokê hatiye destnîşankirin nexweşê xelkê Duhokê ye û berkeftê kes ji wan nebûye an ku tûşî nexweşiyê bûye di nav Duhokê de û hêjta jêderê wî diyar nîne û ev e ber hindê jî metirsiya wê êkcar zortir e. Bo bo rastiyeke bo xelkê mirov diyar keteve ku metirsî li astekê bilind e niho. Di nav xelkî de vayrosê hey û ji yekî tê te veguhastin bo yekê dî. Metirsiya wê heye zêdetir lê bên nexweş. Her nexweşekê ku nîşan li dev derketîn Wezî zî qesta dezgehên saxlemiyê nekirî. Bêguman ew dê nexweşiyê heke çi nebî derte çend kesê dît nav mala xwe de yan cîranê xwe yan ew xelk ew cihê lê kar diketeve. Ji ber hindê jî ez dibînim niho rewşa saxlemiya yan rewşa nexweşiya koronayê li seranserê Iraqê geleka xirab e û berev zêdebûnê ye û her wesa jî li Herêma Kurdistanê. Tiştê diyê cuda Em bînîn nexweşê di vê carê bahrabtir nîşanê li dev heyîn. Wa nîşanê wan gelek ji wan ne bes sivik in hindek navincî ne jî û hindek haletê dijwar jî hene. Bi taybetî jî li hindek cihindî heke li Dihokê jî nebin heta nûke ew haletê dijwar belkû li Silêmaniyê hebûne û her wesa li Hewlêrê jî hebûne. Doktor min dixwest ez wê yekê bizanibim niha gava ku mesela berkeftên tûşbûyan in metirsiya wan çawa bû û niha gava ku mesela ne berkeftiyê tûşbûyan in sedema nexweşiyê nayê zanîn ji ku derê hatiye wergirtin metirsiya wê ji civatê re çend ferqa wê heye ger tu wê yekê ji me re zelal bike. Metirsiyek car zortir e. Pêştir qedexa hatûçûnê hebû, xelkê di mala xwe de mabû. Barabtur nexweşêt me ew bûne yê ji derveyê welatî hatîn yan berkeftêt wan bûne sinûrdarkirî bûn. Ber hindê jî em şen zîka kontrolkey nehêlîn teşe nebken yan belav bît nav civakê de. Lê nexweşêt nû hatîn Barabtir nexweşêt xelkê xwe cihê Herêma Kurdistanê ne, bîtit erk da bûne li derveyî Herêma Kurdistanê, belê wextî vayrosê di nav Herêma Kurdistanê de bê biçîtin we xelk hatûçûwan her çawa bîtin hatûçû heye di navbera Herêma Kurdistanê bi xwe jî de parêzgehekê bi parêzgehekê wê çendê digehîn ku metirsiyek car zor e. Haletê di veşartî îhtîmale zêdetir hebin û ev haletê di veşartî îhtîmale pitir dê Nexweşiyê gehîn te gelekê dî heta em destnîşan dikeyn. Ji ber hindê jî çunku qedexa hat û çûyê nîne, çunku xelk zêdetir têkelî êkê dibîtin, pêgîrî bi rênmayê tenduristî ne li wî astê baş e, ev e hemî wê çendê digehîn ku matirsî êkcar zortir e. Ji ber hindê jî daxwaza me ji xelkê ew e zêdetir pêgîr bin bi rênmayê tenduristî hîn hemî demamka bikene ber xwe û kes bê demam ne derkevîtin, neçine cihê qerebalix, her kesekê nîşan Yê nexweşiyê li dev derketin zîtirîn dem qesta dezgehên saxlemiyê diket. Her di wê çerçeveyê de min dixwest ez ji te bipirsim Doktor Nîzar niha erkê hevwelatî çi ye? Di vê proseya niha de, di vê proseya ku vayrosa korona bi awayeke metirsîdartir nehatiye nav civatê, erka hevwelatî çi ye û erka aliyên pêwendîdar jî çi ne wekî dezgehên sivîl ê ku bi parastina mirovan ve mijûl in, erkê wan jî çi ye? Erkê aliyên rêxistinên. Siyasî çi ye ku di vê çerçeveyê de çawa xwe nêzîkî hevwelatiyan bikin ji bo vê proseyê? Spas bo vê pirsyara geleka giring. Ez bêjim korona û babetê nexweşiya koronayê babetekê zorê hestiyar e û metirsiye li ser cîhanê xirê û li ser Herêma Kurdistanê metirsiyeke yekcar zor e vî demî de. Ji ber hindê jî daxwaza me wek pisporê tenduristî, karbedestê tenduristî Herêma Kurdistanê ji aliyên hizbî ew e vî babetî têkelî babetê siyasî nekin. Çi şêweyekî çunku metirsiya wî dê zêdetir lê êtin û tesîra tê wê dê gelet xirab bin ser hemî komalgehê. Ji ber hindê jî daxwaza min ji layenên siyasî heye harîkar bin gel Wezareta Tenduristî, gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku pitir xelkê xwe han dem pêgîrî bi rênmaya bin û ew rênmayê ji Wezareta Tenduristî derdikevin zêdetir cêbecê bike nebe. Her wisa dezgehên dî yên sivîl taybetî civakê medenî di vê demî de zêdetir pêwîst e li gel me kar bin, zêdetir hewên rewşenbîrî û handana xelkî bi xwe parastinê û her wisa bi xwe bi rewşenbîrkirina xelkî li ser çawaniya kêmkirina veguhastina vayrosê her wisa piştevanîkirin hikûmetê çunke ew givaştinê ser hikûmetê di vî demî de êkcar zor in. Dezgehên mîrî jî ev ê di kar de tiviye hemî pêgîr bin sedased. Bi rênmayê tenduristî hîç kesek bê deman fermanber bît nabî biçite çi dam û dezgehê mîrî û ew ê seredan jî dikin tiviya rê neyêne dan biçine çine wan dezgeha bê deman hemî jî pêgîr bin bi dîratiya du mîtra şêk û du bo hindê ku em bişên kontrola vî nexweşiyê bikeyne ve. Her wisa jî Wezareta Tenduristî em dê zêdetir xurttir bizava keyne ve bo hindê ku em zêdetir rêja piştgirîna zêde bikeyne ve, hemî cihêt metirsîdar û meshit eşwaî zêdetir lê bikeyne ve û her wisa jî şiyanêt xwe pêstir bikeyin bo çareserkirina van nexweşa ku cudahiyeka hey Evan nexweşa zêdetir pêwîstî bi çavdêriyeka pitir heye ya tenduristî. Gelek spas Doktor Nizar Esmet Rêvebirê Giştî yê Tenduristiya Duhokê ku ji Duhokê tê li gel me.